Gelî bisilmana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîseka pîroz de dibêjîtin Men istata'a minkum en yenfa'a axahu felyef'al ve fî riwayetin felyenfa'hu. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem her êkî ji hewe şiyan hebin faydekî bigehîn te birayê xwe bisilman bila evî karê he encam detin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kelîma nefe' bi kar îna faydek her menfietek çiyê dinyayê bîtin çiyê dînî bîtin çi ev faydê hel dinyayê bo vî kesê heyê baş bîtin birayê te bisilman çi bo dînê wî bo qiyameta wî yê baş bîtin tu faydeyê bigehîniyê bila xwe jê nedete paş Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem. Belê gelî bisilmana ev xesleta he ev sifetê he însan dev xwe peyda ketin sifetekê wesayê ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek medhê wan kesayet kirî evê ev sifetê tel dev. Rabbil Alemin gelek hej wan kesat ketin ev kesêt ku ev sifetê hel dev bîtin. Daimen xizmeta xelkekî de bîtin. Daimen mihtaciyet xelkekî bi qetî nîtin. Peyğamberi got sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ila Allahi sururun tedxiluhu ala mu'minin. Baştirîn amel, efdaltirîn amel ji wan amelê tetawwu ji bilî feraiza însan biketin ew e ku însan keyfekê daxilî mala bisilmanekî biketin. Ew e însan keyfekê daxilî mala bisilmanekî biketin. Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu me nimûnatî nîtin çawa vê keyfa he çêketin. Tekşifu anhu kerba. Ew e tu tangaviyekê li ser birayê xwe bisilman nehêlî. Ew teqdî anhu deyna. Yan jî bo nimûne tu deynê wî li ser sivik key. Çi deynê wî ji pêş ve bidey, çi deynê wî li defte bîtin tu xwe lê bigirî yan tu aza key yan deynekî li def kabrayekî hey tu pişt wî re biçî deynê wî bo sifir key û an jî kêm key. Ev e nimûneke pêxember tînî tin sallallahu aleyhi ve sellem ku keyfa birayê xwe bisilman bînî. Ew tetrudu anhu cua yan tu birsiyekê ser birayê xwe bisilman rakey çi birsatî bîtin çi her haceteka dî û pêtiviyeka dî bîtin birayê te bisilman ji ber feqîriya xwe neşêtin vê pêtiviya hebû xwe dabîn ketin tu harîkariya wî bikey û vê pêtiviya hebû wî kesî dabîn key nimûneke pêxember tînî tin. Piştîngî pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ve le en emşiye ma'a axil muslimi fi hacetihi ehabbu ileyye min en a'tekife şehreyni fi mescidin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem eger ez gel birayê xwe bisilman rê bikevim û biçim mihtaciya wî bû biqetînim mihtaciyeka hey bû biqetînîtin bêjîtin def min xoşdivîtir e ez du heyva li serêk bîn me mizgeftê ve îtîkafê bikem berdewam îbadetî bikem mizgeftê ve rîn me xwarê du heyva li serêk bêjîtin ev emelê hebû min ji vî emelî xoşdivîtir e ku biçîtin haceta birayê xwe bisilman bû biqetînîtin. Herwesa gelî bisilmana ji bilî ku baştirîn û xoşdivîtirîn emel li def Rabbil Alemînî ev emelê he kesê eve bîtin karê wî û şûlê wî dê bîte baştirîn kes û xoşdivîtirîn kes def Rabbil Alemînî. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Ehabbu nasi ila Allahi Teala enfa'uhum linnas. Xoşdivîtirîn kes def Rabbil Alemînî ew kese yê faydetir bîtin bû birayê xwe bisilman bû xelkekî. Am Rabbil Alemîn keyf wî têtin yên muhtaciyet xelkî bi qetînîtin bila ne bisilman jî bin. Muhîm tu vê muhtaciye hebû xeyrî xwe bi qetînî tu di xizmeta xelkekî de bî Rabbil Alemîn dê heşte ketin. Helwesta gelî bisilmana ev harîkariya te bû xelkekî dê wel te ketin qiyametê tu faydeyê jê bibînî. Qiyametê di hewala te bihêtin û bête bîte sebebek ku tu li qiyametê jî şermizar nebî û yê serkeftî bî. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Men kane fî hacetî exîhî kane Allahu fî hacetî. Her kesekê di mihtaciya xelkekî de bîtin, di berjewendiya xelkekî de bîtin Rabbil Alemîn dê mihtaciyê wî qetînîtin. Ev dike eger şulê te bi dest ve te ve nehên û asteng bû te çê bibin, tu mihtaciyê xeyrî xwe biqetîne Rabbil Alemîn dê mihtaciyê te qetînîtin. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. و هر کسکی تنگاویه سر برای خوی بسلمان راکتن تنگاویه دنیای دی رب العالمین تنگاویه کش تنگاویه روز قیامت سر وی کسی حرکتن و سر سفکتن تنگاویه روز قیامت گلکن. او که وقتی تو تنگاویه که. Belkî li defte ev tengaviya he tiştekî besît û kêm jî bîtin ku birayê te yê bisilman neşêtin ji vê arîşa he xilas bîtin. Tu vê muhtaciya he bo biqetînî. Ji vê tengaviya he tu rizgar key û harîkariya wî bikey. Li roja qiyametê dê ji tengaviyê tu roja qiyametê xilas bî. Dîma hîkê gelî bisilman e. Belkî hindekê tey hind şiyan nînin muhtaciyê xelkekî biqetînin. Çi ji layê maddî ve bîtin, çi li cesteyî ve bîtin belkî şiyan nebin. Bila bêhêvî nebîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Eger tu beramber birayê xwe bisilman bi riyekê geş tu girnijînekê ser lêvê tu peyda key yan tu girnijînekê berê xwe bideyê birayê xwe bisilman eva hebû te sedeqe ye. Eva hedê keyfe kevî te dilê te dilê birayê te bisilman û dê heşte ketin û hecê kirin dê belav bîtin. Yan dê axifneka xêrê bû kesekî key dê welê key ku ev kesê he Çîtin mihtaciya filan kesî bi qetî nîtin dê hind xêr bû te jî hête nivîsin. Men delle ala xeyrîn kane kemîslî ecrî faîlîhî. Her kesekê berê kesekî bide te xêrekê hindî xêra wî kesî dê bû hête nivîsîn. Eva he fezlekê mezin e gelî bisilman e ku em dest xwe ve bêxîn. Xaseten ev dike em ê dibînîn wez'ê bisilmana, wez'ê me xaseten vê herêmê yê berev nexweşiyê ve çîtin roj bo rojê. Feqîriya mişetir lê têtin. Bêkarî ya mişetir lê têtin. Feqîr yê zêde dibin. Mihtacî gelek in ev dike gelek kesê teyneşên van mihtaciyê te dabîn kin. Însanê bisilman bila sehkete dewr û berê dixwe cîranê dixwe xaseten mirovê dixwe yê nêzîk mihtaciyek hebîtin bila bo mihtaciya wan ew qetînîtin. Dabgehî te van fezlê te evêd me di van hedîsa de behs kirî û li roja qiyametê yê serferaz bîtin.